Dema we xweş be temaşevanên me yî hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Temaşevanên me yî hêja wekî ku hûn hemî dizanin meha dihan meha mûsimê zeytûnan e. Di taxa Şêx Meqsûd de Şerî Zihûr cihê mûnetê çê dikin heye. Ne tenê mûsimê zeytûna de her meh mûsim çi be ew ci mûnetê çê dike. Em ê îro bi hevdira derbas bibin û nas bikin kar û xebatê wan bi çi rengî derbas dibe. Bi me re bibînin heya dawiya xelek. Demê te xweş bi. Ehla û sehla bin. Em te nas bikin. Ez Eb Ebdo ji Mobato me, mentiqê Efrîn. Emrî min 47 sol ne. Ez di vê korî de dişixulim. Korî mûnê. Serçava, niha em kar xebatê we zêdetir nas bikin. Hûn çi çê dikin? Em zeytûno dişixulin. Mesela mîsmê zeytûno hot em zeytûno de dişixulin. Ê mêgdûs hot em mêgdûs de dişixulin. Ê çilû hot, çilûy rezo em tê de dişixulin. Zanterê hişîn hot em tê de dişixulin. Yanî bi şekil am mûnê bi şekil am e. Belê, tu bî çend sal di kar û xebatê mûnetê de ye? Heft sal, heşt sal teqrîben. Bes ortoxî min teqrîben bî da û pênc sal tê de ye. Te çima ev kar bi taybet em bêjin hilbijart, karê mûnetê? Ê de wela kor pişê me nemo, merokê îşta devsa rizqî xwe ke, merokê çi bike ya. Belê, zêtûn yê win tînin, win yê çawa tînin? Niha zêtûn beşê xwe hene, yê zêtî hene. Ê xelwa ne û ê zêtî hene. Em her du ku tînin. Noko evo ê xelw e û ê zêtî li dervo ne. Hevno em ber din bêrmîl, em li xirbêlê dixin bêjingê û dikeve vê bermîlî û em ovê xê dikin ser û digirin. Orto zibîn çû xwest meselan telebê gênde kê bişkîne em ê jê ro bişkînin, meselan kê dendiko jê derxê em jê ro jê derdixînin. Hesabî telebê gênde yonê. Hûn rojê çend kîlo zeytûn çêdikin? Wela hesabî sûke li sûkê meselan dehe ton hebin em dehe ton oynin, pênc ton hebin em pênco tûynin. Yonê em kê bes xwe bila heqî li bes em bermîlê xwe tişikin te zonî. Û hemî jî li gel we nabînê derdikeve. Piştre hemî hazir dibe derdikeve ji gel we. Ha lê erê ha. Zibîn çû xwest em jê re wana çêdikin. Niha te got ev yê xelûn e. Ev nayê xelûn e. Ha. Niha em vê bibînin de destpêkê hûn çêdikin heya ku hazir dibe. Havo em berî gîl xirbê lê dixin. Em bişixulîn ji we re. Tamam. Bişixulî Emer bişixulî. Havo ano darê xirbê lê. Havo ano eyor dibe. Û tê havo meselen ê tev hûre. Zeytûnê tev hûr dikeve viro. Havo meselen qiyos şeş e. Jê hûr jê girsir e. Û bi tedrîj tê havo meselen qiyos pênc e. Havo çor e, havo sê ye, havo di dî ye, havo ê tev girs e, havo vêr dibên zehra. Tamam. Wev bermîlo tiji bî, em dibin bi derê, o bi derê. Tamam, ha. Em wekî yeş te re vekin. Ba'dî ket bermîlo no. Em ovê xê dikin ser. Û em tak re ono dixetimînin, ono. Bes ofkê ofkê hesran ke ser ewê keve yonê. Ofkê bi ser keve mane reş nabin. Tamam. Û poşê bes de qoke min re ba em çû Em tûrî neyr û no lê dixin. Çember çember. Hûn çima kîs dixinê? Evo manê bê nebê. Ha. Û evo ono lê dikeve. Û kilî dibê dişlê. Hew ha. Hûn çawa dizanin ku ev eyarê wê temam e, eyarê avê? Em dipîvin. Ha lê. Mesela bermîlî 200 litre Em 25 kîlo xê dikinê. Erê lê bi pîvanê yanê ne em am dişixulin. Erê lê. Û hemî jî bi temamî derdikeve yanê gelek were pirsgirêk dernakeve di milî avê de di milî eyara de. Na hemî temam derdikeve. Erê lê temam derdikeve. Ji ber ku dibêjin ger eyarê zeytûn ne baş be zeytûn piştre xira dibe nerm dibe. Ji ew ê ji ovê xê bikûn xê xwe dike. Bikûn xê xwe kêm e ji wê xiro dibe. Ew bikûn bermîl ne pok e meselen. Tamam. Lê bermîl ne pok be dîsa we dibe. Xiro dibe. Niha li gel me em carek din vegerin vê eliyetê. Niha ev çawa qiyasa hemî ji we re derdixe? Ser vê ava. Ava meselen em te re bêm. Ava li wê derê qoyşê xwe teng e. Ê zirov darê. Tê vê fetheyê meselen jê feretir dibê. Ê qiyasê di darê û herkî darê fere dibê û pêro darê. Werek ez ji te re awdim çûnokî. Weko evo meselen qiyas sê. Sek çû derdikeve. Evo qiyas sê yanî evo hûr e. Evo qiyas di dî ye girs jê mestir tê. Tamam. Evo qiyasek evo ê tev mezin in. Evo vêro dibên zehra. Heno me re tê der. Û em her qiyaskê boşqa dîdinin. Hûn çima boşqa dikin hemî? Ya evo were me li derê em ser bêm çûne. Were. Evo reqem in. Mesela hev zimo reqem didiye. Zibîn hot mesela em jê re vedikin, se dike. Ji vê zimê mesela dixwaze. Tamam. Em ê vê pê dinê. Evo mesela jê mestir dixwaze, em darin ê zehra didinê. Jê hûrtir dixwaze, em darin ê sisê didinê û bi tedrîj wan em dişixulin jê re. Niha yanî ev hemî li gel we hazir in. Piştre demê zibûn hat hûn didin. A, dixwe meselen kê bişkînê, em bermîl vedikin jê re dişkînin, ka li kasorê dixin, kasorey li ku ye, noka em ê ji we re bi ekulê wê jî bişixulînin û em didinê. Û zibîn heye meselen wano dixweze kê bi xwe bişkînê, kê bi xwe biteblînê, kê çû çêkê, heyonê hesebî ji te sûke çû îca bikire bi kan dişixulin. Demê ku niha ev di hemî di avê de ye. Demê şikandin xwest zirarê nake yanî ji avê derkeve û cak din. No no kok zirar nake. Bilaks ji di ovê de bê ji wekî di çêtirtir e. Lano ji dendikê bi xwe tê derve çixlo bî. Eynî tişt zeytûnên zeytî jî wisa dibin. Hewno em dişkînin wer wê jî sakir em dişkînin dikin hewê. Avo bes em avo em berê gî eyor dikin. Tamam. Avo berê gî em çişko dikin eyor dikin em ser dikin meselen qiyosê xwe rind e ne rind e tamam. Bi vê em mezin dikin çûçik dikin. Gi tene mezin bî em kê vê mezin bikin. Gi tene çûçik bî em kê teng bikin. Noko evo eyorê xwe nîzamî ye bû şikan. Niha ev tenê ji bo şikandinê ye. Bes şikandinê evo. A bes şikandinê evo. Bû şikan. Tek evo noko meselen evo difilitê evo neşikî em ê tişkî di teng bikin. Ano ha. Tamam manê manê giştik were şikandin. Tenê hîr û girs. Ono ku evo ono gişikîn evo xalisa ortayê bûşkinê û em ê ber bi derê wekî ew ê ovê xê berdinê. Tamam. Hevo tê bi derê. Bilo vê bimrîne bes e ne? Havo ê zêtî ê Efrîn ev no me şikondin şîn do em tînin vi derê bes de xwe kewir û em dikin bermîlo berit bermîl do ya aqilên Em ovê xê dikin ser û dêlin. Niha çima yê zêtî hûn destpêkê de dişkînin yê din? Zêtê xwe pir e nameşe. Hevokê illa were şikondin. Her zêtûnek nûekî xwe yonê hevoyê xiro bibin. Hevo manê xê bikişînê manê xiro nebin. Niha ev bi temamî hazir e ji hemî aliya de. Bes niha evo meselen tikê ba mol tikê tişkê şîrîn bike tikê li mol bi xwe şîrîn bike yonê. Ovê şîrîn dikin ser, dirjînin heta çişkê şîrîn dibe. Tamam û poşê ovê xê dikin û dixwin. Bes manê gi xiro nebe kê ono bin, hesran kê ono bin, di xê do bin. No meşê ovê şîrîn tê keve yonê. Niha wek em dizanin zeytûn gelek teblên xwe hene. Hûn wî jî çêdikin em bêjin hinek dimiz tev zeytûna dixin ji dendika dikin. Em çêdikin. Hesabî teleb em çêdikin. Yanî meseleyê mûnê, zeytûn, zêt, der ev çi ji me xwestin em dişixulin. Hewo wextê xwestin em te re gû govdînî wanê girs. Em çê dikin wanê din. Wanê nem te re got ewno meselen di bêrmîl do ne zibîn çû xwest em wana jê re çê dikin. Ji bo teblê ew hûn çê dikin? Eywa çû xwest em jê re çê dikin. Wekî wekî dîtir mûsimên din niha zeytûnê hişîn jî we çê kir we qedand em bêjin hûn zeter jî çê dikin. Zanterê jî lê zanterê hişîn. Tê mûsimê zanterê meselen zanterê hişîn em dikirin. Emol ca me hene pok dikin û em dîso dikin bêrmîn û dîso ovê xê û çiçek milh lêmîn em tevê dikin. Yanî ew eliyeta qet naxwaze? No no ha ha no eliyeta naxwaze. Ew coyez em dikirin û em pok dikin û dikin bermîlo. Em bêjin rojê timî eynî tişt e yan hûn rojê bi rojê tiştên nû tînin. Mesela em bêjin îro we zeytûn hanî sibe belkî ew be em bêjin zeterê hişîn be. Bi kûl mîsmê zeytûnê xwe li ser meselan em bermîlê xwe digirin û ono. Meselan bibên mîsmê çilû tê der. Em darin çilû, çilûyî rezo. Û çilûyî rezo û zanter teqrîben bi hev re ne yonê. Mîsmê xwe yek e. Hûn yê çilû çawa çêdikin? Hew jî em dikirin em tînin bi kûn di felîno do ye. Em dîso dikin bêrmîl û ovê xê berdin ser. Hûn vediqetînin te dî çilû jî gelek beş heye. Yo dikeve yonê ê çilû manê xiro nebe. Hûn mewadê wê ji ku derê tînin? Ji sûkê. Ji bêjêr. Cibil qibê û dernan tînin. Ji ber ku hûn hemî gi tişt bi cimlê tînin, ji ber hemî tişt li gel we heye. Erê li gî bi cimlê. Ca me mifereq tune ye. Belkî em mifereq yonê bidin bes yonê tiştî em dikirin gî bi cimlê ye. Niha em werin li ser beşê mekdûsa hûn çawa çêdikin? Ca me heye. Mekdûs me li vir çêkir. 85 li ca me dişixulîn vi derê. Û 18 şeva bûyîn. Me li vir derê çêkir, me vi derê kir bermîlo hove. Tamam. Û noko em do digirin, em zibîno re do digirin, li mehellê de em do digirin. Karê mekdûsa çawa ye? Niha mekdûs kelandinê dixwazin, mekdûs piştî hat kelandin gerek were hişkirin hûn çawa çêdikin? Mekdûs o bi rûşê xwe li kon e. Tamam, taban me xilos kirî me girtine. Şebekê misfayê tê de ye. Em dikin misfayê û berdin û derê û vê germ ji şûdêrê derê û dikelê taban gî bi eyarê yanê. Tamam. Û em jûr bi rofê liko derdixînin û berdin içî vê qefesno û em tînin ser towlê sterlê sivê derê ji me dîdinon. Û hiniko emolo hiniko meselen serî mêgdî jê dikirin û hiniko xê dikir. Tamam û em dikin vê qefesno û vono. Taban em pok dikin yanî her tiştik bi awê xwe ye. Em dikin îçe û ser giron dikin. Du riyo sê riyo nebêlî ye hesebî mêgdîs. Em ser dikin meselen neşifî ye. Tamam gi neşifî bê em orto tije dikin. Û gi ne neşifî bê em rûk didêlin. Yanî ê muhim ino bileşifê. Niha tiştekî tiştê esasî li gel we li gel cê we û ê mûnetê xwe ye. Lekan xeyberî gî ye erê lê. Ji ber ku ji hemî tişt re ji bo mûnetê ji hemî tişt re dikeviyê. Erê. Yanî xê meselan bibê noko vê mîsmê do bi ê mêgdîs bo teqrîben 4000 tûrî xê me me re çûye. Erê lê. Hûn rojê çend kîsa istixdam dikin? Walla meselan ê zeytûno teqrîben sed tûr darê sed tûr. Rojê? A darê a. Sed tûr xê darê teqrîben. Kerem ke niha em harin ciyê mekdûsa, cî çêkirinê wê kerem ke. Ê mekdûso em qismekî di çêdikin bidûnî heşwê yanî em tije nokin em wano berdin bêrmîl. Ji bo çi hûn wisa dikin? Ewo meselan zibîn heşwê pir dixwazê meselan dibil sê dibil meselan dixwazê em jê re do digirin meselan. Meselan gûzê temam dixwazê perça dixwazê çû xwest em wano jê re do digirin. Ew jî heye yanî. Kerem ke. Niha yê mekdûsa te dî becan em bêjin becanê têtfî hene. Têtfî ê têtfî. Gel beş hene yanî em bêjin hûn ê çawa çêdikin? Ê têtfî. Manê spî derkeve û hûn derkeve. Çi ferq û cudabûn di navbera wê de heye demê ku dibe mekdûs? Evo reş dibe, evo reş nabe, evo spî diftilê. Ha, wê manê bes û evo ji wê merxûbtir e. Çiqas wext were diçe heya ku mekdûs bi temamî hazir be? Ê hesabî meselen noko meselen sol me teqrîben 80 ton çêkir. Meselen 80 ton be meselen teqrîben meha nîvkê me re xilas dibe. Heta du mah nare. Meselen dikê çêl tonî çêkê mihokê dare hesabî telebiyê me yanî em çêdikin tamam. Û min bi te re got em çû çê dikin, çû çê nakin. Û em tînin vi derê, bêrmîl em tînin vi derê, ji vi derê em li vi derê tebiya çê dikin. Em bûş dikin vi derê, û vi derê ono zêt ji vi derê jê do dirivê. Û derê qêtremîz û derê. Were manê seke çû ew dike jî. Havo berî gîr vir do digirin. Hemû min têl vi derê dipîvê. Havo kîlok darê bi tev qêtremîz û qaîm. Û li vi derê jî zêtê do digire û weznê xwe temam dike. Û tê vi derê Mihemed besta xwe ke. Misfayê tê ser besta xwe ke. Hev misfayê jî ono tê ser manê mekdûs reş nebe. Tamam. Heva jî tê vi derê ono seva jî ser dê. Ev misfayê heya dawiyê li ser dibîne. A lekin ono manê reş nebe. Xelas ono darê. Nuka ji te re cayê ez bikim. O ava ono cayê bî. Tamam em tînin vi derê. Dikin kîlo o vi derê ono. Havo mehellî ye. Li vi derê li Heleb em difroşin voyê. Û ê Ewropa hewna kartonê xwe dişînin tard meselen karton ho ya voye ji te re yî. Em dikin kartonê mesela her dew di diyo û em dişînin Ewropa û dare şehnê işte em ji vir bor dikin dare. Bes ê mehellî em gî dikin tîro. Hûn hemî zêtê xweş dikinê? Na, gî zêtê nebotiye. Lano zêtê xweş mekdûs xiro dike. Yikûn tu we nizanî ez ji te re wirdim baş e. Ew jî heye. Ji bo çi mekdûs xira dike? Nerm dike. Mekdûs nerm dike. Em bêjin qet cudabûna tamê wê tune mesela niha mekdûsê bi zêtê xweş ne wek zêtê din e. Na, na. Hava ji wê xweştir e. Erê. Lano me ceriband, me li mal yanê me çê dikir û me vir derê jî çê kir heta yanê me tê derxist me berê gî nizanî. Erê lê. Û mesela nika ne zêtê şîrîn dixwaze her tiştek bi heqê xwe vêro ye. Em zêtê şîrîn jê re dikinê. Hava hada hava zêtê şîrîn e. Hava zibîn xwestî zêtê şîrîn. Me zêtê şîrîn jê re kirê. Te zanî yanê çû kê xwest em jê re çê dikin. Yanê tişt ne bi dest me re ye. Zibîn çû xwest wano ye. Ne bi kêfî me ye. Tamam. Hava. Hava jî taban makînê xwe digire. Hava yekî xwest me jê re do girt. Hava mesela no xwest em jê re do digirin. Çû xwestin em wano jê re do digirin. Ha yê dimis niha mûsimê xwe nemaye, niha ne wext e. Na hîn tê de dişixulin. Bes hava ê seyfî ye, ê ovînê ye hava. Hava rind e. Î ket poyîzê ne rind e. Noko ê noko ne rind e. Lano rûyê nobîne. Ha. Niha ev we berê çêkiriye. Erê ê seyfî ye. Hava ê mê heştê, mê 89. Niha we li wê demê ku heya ku hazir dibe çiqas wext were diçe dimis? Hew jî meha meha nîvkê de rê. Hemî li gel we çêdibe. Dimis jî li gel we çêdibe. Em li Tel Eranê çêdikin. Çima ra li wi derê? Cil cemetine li viro. Ha lê. Ema hûn gelek tişt çêdikin. Erê lê cil cemetine em li wir çêdikin. Erê. Em gelek spasiyê te dikin, Xwedê quwetikê bidê we. Sax be, saeta we xweş Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên me yî hêja, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.